بریارا ریوبریا خسر درباره دارزاندنا اندام داعشیین دکردیگهین باکور و رجلات سوریه ده بو مجارکه هریمی و نافدولتی و گلک پرس بخور درخستن هولی گلو کارینن ریوبریا خسر هنه دواری اولکاری و یاسایی ده گو بتنا سری خواه واندان گهن پسپور بریوه ببه لگوری پارێزەران ئەزمونا ڕێڤەبەریا خۆسەر هەیە دەدادگەهکردنا ئەندامên خۆجەهیên داعشê de lêj bo daişên biyanî pêwîstî bi çavdêriyeke navdewletî heye. Li gorî qanûna navnetewî ya mafê mirovan ji mafê wan e bên darizandin û çênabê zêdetirî wilo bê darizandin bimînin di hundirê zindanê de. Yani gerek biryarek dadgehê derkeve gu sûciyê wan tespît bike û cezayê wan jî tespît bike. Li aliyekî din çavdêr di wê baweriyê de negot. Dadgehkirina nêzîkî 10,000 girtiyên Daişê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê mijareke tevlihe ve û pêdivî bi piştîvaniyeke navdewletî heye. Nayê wateya birastî ku civaka navnetewî gopêr alîkar be. Yani taybet rêxistinên hiqûqî qanûnnas yani ev rêxistin gerek pêr alîkar bûn û bi serkêşiya yektiyên yani Umum Muttehîde. Nerîna kolana Kurdên Qamişloyê jî ew e ji bo bidestxistina mafê hezaran qurbaniyan divê girtiyên Daişê bêne cezakirin. Cêgo qurbanî me tê danîne em dixwazin di vir de wa mehkeme bikin, mehkemê wan vir çêkin. Em jî dixwazin ji ber em jî hêviyê me mezin bûn, em jî li berde dewletê navnetewî me bûn, gokaribin van kesana mehkeme bikin, mehkemekî dewlî bêdanî û li ser vê axê, ji ber ser vê axê hatin girtin. Di dehê vê mehêde rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyê biryara pêşkêşkirina endamên Daişê yên biyanî ber dadgeheke vekirî dadmend û zelal ragihand. Derbarê vê biryarê de pispora kar û barên dijî terorê di rêxistina Human Rights Watch de Lita Tyler ji Ajansa Reuters re gotibû. Divê civaka navdewletî yan piştgiriyê bide dadgehên got dê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêk bên yan jî dadgeheke ji welatên girtiyan an welatekî sêyem pêk werin. Ji aliyê xwe ve rêveberiya Xweser tekez dike got ji ber nebûna bersiveke navdewletî li ser banga wê ew ê di demeke nêzik de dest bi dadgehkirina endamên Daişê yên biyanî got ji 62 welatan e bike. Zana Umer dingê Amerîka Qamişlo.